Dayikên Bakur û Rojhilatê Sûrî, li şûna sîstema diktator a faşîst a MHP û akp, em wek gelê me yê Bakurî Kurdistanê û Tirkiyê ji bo ku her du gel bi aşîtî û aramî bijîn, ji bo em pîşbirî li hemberî desthilatdariya desthilatdarî bigirin, divê ku em dengê xwe bidin xeta demokratî û wekhevî. Ji bona ku em tecrîda bi hezaran sala bişkînin û sîstemeke demokratîk ava bikin, pêwîst e gelê me dengê xwe bidin Partiya Çepê Kesk ji bo hilbijartina 14 Gulanê. Em banga gelê me yê Bakurî Kurdistanê dikin û gelê me yê penaber, banga tevahî dayikên me ku bibin wesîlayê ta ku karibin maneyê bidin. Ji bo tola dîrokê hildin, welatekî demokratîk û jiyaneke azad, pir deng, pir reng û pir ziman. Em wek dayikên aşîtiyê û hemû dayikên Bakurî Kurdistanê em destek bidin Partiya Çepê Kesk, em wekî gelê Rojava bi taybet gelê Kobanê çi madî çi manewî em piştgirî gelê xwe dikin, çawa ku piştgiriya gelê Kobanê di sala 2014 de kirin madî û manewî de ku her çar parçeyên Kurdistanê bûne yek, em li hember çeteyên DAIŞ'ê û Erdoganê faşîst em bi ser ketin, em ji we re dibêjin hûn ne bi tenê ne, gelê Kobanê ji pişt we ye. Bijî bê serok jiyan nabe, bimre îxanet, bijî berxwedanê Bakur, jin jiyan azadî, Meclisa Jin ya Malbatî Şehîda ya Kantona Firatê, roja Yekşemê, 7 meha 5 2023.